Çünkü Türkiye Türkiye'de aynı metod Türkiye'de. Aynı metod öz Türkiye hukuk çini hukuk öz ama hukuk ha yo min le Êra Radyoyê Dengî Gel e. Ji navenda nûçeyan ya Radyoya Dengê Gel roj baş re gudan hêja em weşana taybet berdewam dikin. Berê îro 23 Nîsanê 2024 sêşeme li Brukselê anha saet 11 li Amerîkayê. Careke din roj baş were gudarên hêja ji navenda nûçeyan ya Radyoya Dengê Gel merheba. Îro 23 Nîsanê 2024 sêşeme li Brukselê saet 11 li Amedê jî saet 12 ye. Em weşana taybet berdewam dikin berê taybet aktuel li gudarên hêja derbarê êrîşên hovane antîdemokratîk yên dewleta Belçîka polîsên dewleta Belçîka li hemberî çapemeniya azad xebatkar û saziyên çapemeniya azad li Belçîkayê Her wiha di warê navneteweyî de dîsa li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê jî serdegirtinên xebatkarên çapemeniya azad. Di vê beşê de jî em ê li ser vê mijarê rewestin. Vê beşê de mêvanên me hene li stûdyo Mamoste Medenî Ferho nivîskar rojnamevan. Mamoste tu bi xêr hatî. Spas Samî. Her wiha heval Welat Depî rojnamevan xebatkarê Radyoya Dengê Gel. Heval Welat tu jî bi xêr hatî. Dîsa heval Rêzan Mustafa Rêzan li televîzyonên Medya Haber TV û Stêrk TV wê bi mêvanên xwe beşdarî vê beşa aktuel nûçe aktuel bibe gudan hêja. Wekî em beriya niha jî bi we re bûn serê saeta saet deha li hewşa avahiyên Medya Haber TV û Stêrk TV Ji aliyê xebatkarên televîzyonan ve û rayedarên televîzyonan her wiha bi beşdariya endam û rêveberên sazî û rêxistinên Kurd ên Ewropayê li hewşa televîzyonên Medya Haber TV û Stêrk TV daxuyanî hat dayîn êrîşên hovane, êrîşa serdagirtina antîdemokratîk ya polîsên dewleta Belçîka bi daxuyaniyekê hatin hate şermezarkirin. Belê mamoste dixwazim bi te dest pê bikin. Mamoste ev êrîş tu bi çi ve girê dide? Bêguman pêvajoyên krîtîk de ne. Tevgera Azadiyê Tevgera Azadiya Kurd di pêvajoyeke krîtîk de ye. Di vê pêvajoyê de ev serdegirtina em televîzyonan deng û guhê gelê Kurdistanê, deng û guhê çavê gelê Kurdistanê hûn bi van êrîşan bi çi ve girê didin? Niha te behsa rewşa krîtîk bû, demeke krîtîk rast e, em di rewşeke gelekî krîtîk de ne lê dewleta Tirkiyê piştî têkçûna li herêmên parastina medya kete nava hewldaneke gelekî mezin û serî li riyên gelekî qirêj didê û bi tecrîtê jî her dem em dibêjin wela komploya navnetewî berdewam dike. Ev plan jî kê berdewama komploya navnetewî lê Bi daxuyanên ku di destpêkê de jî ke got ku sazî û dezgehên gelê Kurd ku li Ewropa û Tirkiyê ketine nava tevgerê de û gelê Kurd yê şoreşger ku niha xwedî qodeyên şoreşgerî ne ku li hemberî dewleta Tirkiyê û komployê destketiyên gelekî mezin bi dest xistine, dide xuyakirin ku êdî gelê Kurd yê şoreşger nema dikarin rê li ber bigirin her çiqasî êrîşî medya Kurd ku weke deng û deng û awaza gelê Kurd e û berdevkiya gelê Kurd û têkoşîna gelê Kurd dike dixwazin ku dengê wa bibirin êrîşeke buha bikin lê ne mimkun e ji ber ku tenê dengê Kurd li Surgunê li Belçika nîne li çar aliyên cîhanê dengê Kurd û ajansên Kurda hene Bi vî rengî dengê Kurda bilind dibe û têkoşîna azadiya Kurd jî bilind dibe. Yanî mesele ew e ku gelê Kurd gihaye qonaxa ku li hundir û derve weke pêvejoya ji Ocalan re azadî û ji pirsirêka Kurd re çareserî ku di çarçoweya gerdûnî de dest pê kiriye û gihaye qonaxeke ku gelên cîhanê lê xwedî derdikevin yanî ji zanistên cîhanê lê xwedî derdikevin û şaredariya demokratîk û. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk weke çareseriya bingehîn ya krîzên netew dewletan destnîşan dikin, êdî dê xuyakirin ku ti hêz û ti êrîşên bi polîsî nema dikarin rê li ber şoreşa kurdî û azadî û têkoşîna gelê kurd bigirin. Bi vê pêwanê ev rewşa îro ku li Belçika derketiye holê ji rewşên berê û wê wa êrîşên din ne cuda ye, ew Kesê ku berî niha serokê polîs û cendirmeyên Belçîka bû niha wezîrê karê hundirû ye. Vê pêwanê pêwîst e ku em zanibin ku ev planê êrîşa li dijî telewîzyonên Kurd dîsa bi destê wî kesî hatiye kirin û li gorî bi dewleta Tirkiyê re û piştî serdana Hakan Fîdan ya Belçîka hatiye plan kirin û di çerçoveyê planê de hatiye kirin. Lê dîsa gelê Kurd xwedî wê hêzê ye û Tevgera Azadiya Kurd xwedî wê hêzê ye û medya Kurd xwedî wê hêzê ye ku li hemberî va êrîşan wê dikaribê dîsa li ser piya bimêne û dengê xwe bigihîne raya giştî ya cîhanê. Baş e gelek spas mamoste ez ê pirsek din jî bipirsim heval welat jî dîtina ê pirsim heval welat Salên berê jî bêguman tu car medya Kurd û televîzyonên Kurd yên li Ewropa jî ji êrîşan bêpar nemane. Tu bi xwe bi salan e di van di nav vê xebatê de ye. Ev êrîş niha çi tînin bîra te? Belê wela jiyan mamoste jî gelek tişt in gotin. Bêguman va gişt yanî konseptek navneteweyî ye. Ev gelê Kurd mesela vê televîzyonê ev sê car in, va cara sêyemîn e polîs û dagirkerî ser sazî û stûdyoyên Kurdan de digirin, talan dikin. Belê talan dikin na weke em dizanin bila rengîn doh serlêdana Tayyîp Erdogan ya Iraqê hebû. Çû Hewlêrê, tedî Hewlêr qala û çiyayê Kurdistanê Hewlêrê hemû bi alê Tirkan xemilandin. Îcar Yanî em bi salan e, 40 sal e va gela tekoşînek bê hempa dide hêzên navneteweyî bi piştgiriya hêzên navneteweyî dewleta Tirk bi dehan caran êriş kirin, dehan caran darbeyên leşkerî, siyasî tişt kirin lê va tekoşîna tu carî nesekinî. Weka vê hilbijartinê van heşt salê dawî mesela êrişên pir giran yên dagirkeriyê ser gelê Kurd a zext û êrişek pir giran hebû lê beramberî vê vê kevneşopiyê Va berxwedana nesekinî edeta dawiya vê hilbijartinê hemû wan ruxmê van zext û zoran aca dîsan gelê Kurd çawa ku te dî dibêjin ya agir dide pola yanî Tirkî dibêjin çelîkê sor me her deh salan carê her pênc salan carê serhildaneke ev yek tê êriş û evkê navneteweyî yanê pûç dike adeta. Yanê pêşî lê nikanin bigirin lê vala nasekinin komplo û êrişên navneteweyî berdewam dikin. Yanê ev vê sûrecê ez weka çûyîna Erdogan ya Hewlêrê Iraqê bi giştî konseptek dişibînim sala 1998 çawa sinirê Tirkiyê bi alîkarî hêzên navneteweyî Çû sinirê Sûriyê daxuyanî dan û komploya navneteweyî ya dijî gelê Kurd dest pê kir, Rêberê gelê Kurd birin Îmraliyê. Ev kirin ez dîsan çûyîna Erdogan û daxuyaniya Iraqê derheqê PKK'ê de îşte em dixwazin statuyê bidin PKK falan tiştê wisa nîqaş dikin. Va qismen Amerîka piştî wê hêzên navneteweyî piştin. Ez dişibînim êrişek navneteweyî. Êrişeke komployek navneteweyî dişipîn û ev komploya çawa ku Rêberê Gelê Kurd birin xistin Îmraliyê 25 sale xwestin gotin belkî em dawî tekoşîna Kurdan bînin lê nekanîn dawî pê bînin çare nebû. Îcar vê hilbijartinê de ji berxwedana gelê Kurd gihîşt lûtkeyê. Va jî konseptek wê ye dijî Tevgera Azadiya Kurdistanê. Mesela li çiyayên Kurdistanê hemen çiqa operasyon belê hebin jî berî çûyîna Erdogan hefteyekî operasyon dan destpêkirin, peyam dan Iraqê û Barzanî û tabî berî mehekê ji tê bîra me Hakan Fîdan hat vê derê êrişên dijî Kurdan provokasyonan dan destpêkirin. Hollanda cî bi cî îşaret dan çûn saziyê Kurdan. Îcar belî bû konseptek wisa bê dêmekê amadekariyê wê dikirin çûne Erdogan re. Komple her çaraliyan bi hev re êrişek wisa giran hemberî gelê Kurd dan destpêkirin. Di salên 1996 de dîsa salên 2010 de operasyon dîsa ser televizyonên Kurdan kiribûn. Hûn her du jî mamoste Medenî Ferho û heval Welat Depî hûn ez barim li van dere bi wan salan jî. Niha tabî her kes em dibêjin çapemeniya azad bi kevneşopiyeke têkoşînê heye, berxwedan her berdewam e. Niha di vir de ji vir wiha de bi rastî konseptê şer, konsepta topyekûnî ya tunekirina Kurdan yanî ji berê gelekî berfirehtir xuya dike hemû operasyonên li Başûr û hevkariya bi Başûr re mirov bîne ber çavan. Dîsa dîmenên doh li wê derê li Hewlêrê bi ala Tirk, xemlandina bi ala Tirk dîmenên Hewlêrê. Dibe ku ev yanî çi bi xwe re bîne di vir de peywira dikeve ser çapemeniya azad divê divê ji salên borî cudatir çi bike ku van dîsa van leystok û kirinên hovane kirinên antîdemokratîk van leystok û komployên li hemberî gelê Kurd vala derxînin mîna salên berê. Bi kurtayî hûn her du karibin vê pirsê bibersivînin baş dibe mamoste. Niha vela wîn divê em bêne baş zanibin ku ew alên li Hewlêrê û kolanên Hewlêrê hatine daleqandin rengê desthilatdariya PDK'ê ye ne rengê gel e. Gel li dijî wê ne, dijberiya xwe jî anî ziman ev yek û ya duyemîn jî kê dinya jî kê di wê baş dizanê ku dewleta Tirkiyê a niha li Iraqê dixwaze ku ew Biryara G 20 ku li Hindistanê da destpêkirin ku riya li derî Iraqê û derî Tirkiyê re bigihêne ya bazirganiyê bigihêne Ewropa, Tirkiye dixwaze ku wê biryara G bîstan ew bike. Red bike yan jî kê vala derbixe bi vê pêwanê pêşniyazî Iraqê dike ku riya bazirganiyê bi wê re veke. Lê Medya Kurd ev heme dane eşkerekirin û bi cîhanê da fêmkirin û da xuyakirin. Yanî medya Kurd êdî gihaye wê qonaxê ku hem bi nivîskarên xwe, hem bi dengê xwe, hem jî bi lêkolînên xwe û dosya xwe dikarê bandorê li hişmendiya cîhanê teva bike ev yek. Û ya duyemîn jî ke hevalê Welat Depî behsa konseptê kir lê li wê konsepta ku îro hatiye destpêkirin Gelê Kurd jî kê li raya giştî ya navnetê xwedî pareke gelekê mezin e. Ev para mezin ku dewleta ku ne dewleta Tirkiyê têkoşîna gelê Kurd û û şerê gelê Kurdistanê destek dike ji aliyê hiqûqnasên dinyayê ve tê destekkirin ku biryara Li Dadgeha Bilind ya Ewropa ya Belçika hate standin mînake vê û ya duyemîn jî ke îro hiqûqnasên cîhanê amadekariya dikin ku ne tenê li CPT û Konseya Ewropa serî li dijî tecrîtê serî li li Heyva Sor ya Kurdistanê bikin ji ber ku Birêz Ocalan dîlgirtiyê şerê taybet e. Eger mirovekî di şerê taybet de dîlgirtî bê, muxatabî wê mijarê jî Heyva Sor a navneteweyî ye û mafê mirovan ya Neteweyên Yekbûyî ye. Di vê rewşê de aniha şoreşa Kurd ya ku gihaya 40 salî dewam dike di rojeva cîhanê de ye û ev di rojeva cîhanê de jî kê hem Neteweyên Yekbûyî jî kê pê mijûl bibe hem jî kê tevahiya dewletên Ewropa yan jî îradeya şiyar yan jî wîjdanê şiyar yê cîhanê li ser vê mijarê radiwestê û pirsgirêka Kurd û Azadiyê Ocalan dikine rojeva cîhanê. Vê pêwanê rewşeke krîtîk ku mirov dikaribe ew bike, berxwedana gelê Kurd û têkoşîna gelê Kurd ve dîsa girêdayî ye. Lê Kurd êdî ne bê awûqat û ne bê parêzer û ne bê berdevk in. Baş e gelek spas dikim mamoste tu jî nexweş e hinekî me te dema xwe da me hinekî em naxwazin te biwestînin heval welat kerem bik. Çawa mamoste Medenî got hevala jiyan gelê Kurd bêguman bi vana ne êrişê dest pê kêne 40 sal e wisa ye va berxwedana bê dewam bike dewam dike wê bêguman wê jî berdewam bike. Dema va dîktatoriya dîjîtal dinyayê bûye hakîm dinyayê bi rê ve dibin yanê Kurd jî xwedî tecrûbe ne. Xwedî tecrûbeyek hemberî kapîtalîzma hegemonîk 40 sal e her rê û rêbazê bi kar tînin nikarin tekoşîna gelê Kurd bidin seknandin. Mesela me behs kiriye wexta komplo heye niha merû niha bijmêre bi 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 dehan car komplo, êriş, katlîam, girtin, siyaseta legal li çiyê. Mesela çi hêz destê wan hat, çi sîleh hat dan alîkariya Tirkan kirin. Ev 20 sal e piştî komployê dewleta Tirk mesela. Bîra me de ye sala çûyî li çiyayên Kurdistanê zarokên gelê Kurd berxwedana ku vî çiyan çiyayên dimeşînin hêzên hegemonîk çi sîle nema dan çi sîleyê kîmya baran kirin bodruman da şewitandin gaz danê çiyayên Kurdistanê xira kirin coğrafya xira kirin lê dîsan dema zivistan bû dema ku piçekî Berxwedana gelê Kurd çaraya wê teknîkê jî dî. Dema derfetê wan destê wan hatin girtin, çawa diyar bû ku nekanên wan çiyayên Kurdistanê nava berfa Kurdistanê de razin, çawa ku talan bûn tevlî çadirê xwe ew şewitan holê rakirin wê berxwedanê. Bi vê Newrozê de jî berxwedana gelê Kurd jî hilbijartinê de jî dîsan hev û di temam kir vê têkoşînê vê berxwedanê lûtkeyê de ye. Bêguman wê va kevneşopiya nesekine hemberî van êrişan. Wê wê weşana gelê Kurd jî her rê û rêbaz wê bê bikaranîn û berdewam bike. Wê nekarin hêza wan têrê neke vê berxwedanê. Ji ber ku ev gelekî wisa ye, çandek wisa berxwedanê, civakek wisa, axlekî civakî wisa hatiye afirandin ku yanê hêzê navneteweyî bi xwe jî matmayî mane. Çawa? Me em dinyayê dîzayn dikin, çawa ava şerê sêyemîn ê cîhanê ye em parvekirinê û organîzeyek nû dikin, lê 50 salê dawîn e her rê û rêbazê bi kar tînin nekanîn vê tekoşîne bidin sekinandin. Îro yanî ne tenê berxwedan, beramberî wê paradîgmayek, îdeolojiyek, sosyolojiyek civakî her alî de xwedî xwedî îdeolojî, xwedî berxwedan û xwedî civak e. Her sê hev bi temam dikin. Yanî hêza wan têrê nake nikanin hata analîza vê jî bikin yanî. Yanî şaş û maş û wan e. Hata gelê Kurd tesîr li civaka Ewropî vê krîza cîhanê de krîzek pir mezin heye. Êdî paradîgma û rêbaza îdeolojiya gelê Kurd, îdeolojiya Rêber Abdullah Ocalan ve paradîgmaya tesîrê li civaka Ewropayê jî dike. Aslında ji wê jî ditirsin. Em beramberî van êrişan, bereberî ruxmê vê her tiştî civaka me, cîwanê me jî bile tesîr bi vêna dibin, ji wê jî ditirsin. Ji ber wê êriş bêna ber dewam dikin, piştgiriyê didinê. Lê ev berxwedan, ev tekoşîn nesekine, wê her rê û rêbazê weşan û evka gelê Kurd jî bêguman berdewam dike. Baş e gelek spas dikim heval Welat Depî ji bo te jî bo nirxandinê te. Mirê guhdarnê ja em berdewam dikin parêzera Parêzera Stêrk TV jî di daxuyaniya ku îro saet dehan li hewşa Stêrk TV û Medya Haber TV hate dayîn de amade bû. Parêzer Fîn Schreier di dema daxuyaniya çapemeniya li ber studyoyên Stêrk TV Medya Haber TV de axivî, diyar kir ku serdegirtin hîna tarî û veşarî ye. Parêzer Fîn pirsa çima darbeyeke bi vî rengî di asteke Ew çend xerab de tê kirin kir. Parêzer anî ziman ku ew hê wan hê fêm nekiriye bê çima ev êrîş hatiye kirin û got ew ê lêkolînê bikin û agahiyan bidin. Di daxuyaniya çapemeniyê de her du saziyên çapemeniyê jî gotin serdegirtin ji aliyê Polîsê Federal yê Belçîka ve hatiye kirin û berê tu agahî ji parêzerên me yan jî ji rayedarên şîrketê re nehatiye dayîn. Berê ji serê sibê ve heval Mustafa Rêzan daxuyaniya li hewşa Stêrk TV, Medya Haber TV şopand. Li wê derê mêvan xebatkarên televîzyonan, rêveberên rêxistinên girîng ên Tevgera Azadiyê li Ewropa hene. Em anha dîsa xwe digihînin Heval Mustafa. Heval Mustafa merheba. Kerem kin. Heval Mustafa kerem bik anha li cem te kî heye mêvanê te kî ne li wê derê rewşa dawî li Stêrk TV Medya Haber TV çi ye? Jiyan ji gelek saziyên Kurd li Ewropayê ji saziyên rêxistinên demokratîk KCDKE û gelek saziyên li gelek welatên Ewropa serdan berdewam dikin. Niha jî ji KNK jî gelek endam hatinin. Yek ji hevseroka KNK Birêz Zeyneb Murad amade ye. Em ê jê bipirsin ka KNK vê êrîşê çawa dibîne. Baş e weşan gel te ye. Baş. Belê Zeyneb tu bi xêr hatiye ma birêz Zeyneb Murad wekî hevseroka KNK hûn vê êrîşê çawa dinirxînin? Êrîşeke bi di qonaxeke çawa pêk hatiye di dema ku serdana Tayyîp Erdogan ya Iraqê dest pê kirî hevdîtinê wan bi gel rayedarên Iraqê û Hewlêrê jî pêk hatiye hûn vê yekê çawa dibînin? Fermo. Belê rast e em wekû Kongra Netewî Kurdistan çi bi wekû daxuyaniyekê çi wekû hem hev her du hevserok û endamên me ku li vir in û wan welatên dewrûber em hatîn ji bo cihê weşana Stêrk TV û Medya TV ji bo em vî bûyerey şermezar bikeyn. Rastî li dijî hiqûqên nêvdewletî ne, li dijî mafê azadiya rojnamegerî ye. Em dizanîn ev tê. Wekî beşekê li vî pîlanê ye ku li hemberî gelê me tê meşandin. Wê jî anî ser ziman ku di roja îro de di hem digel serdana Erdogan hem ji bo navenda Iraqê yan ji nûneratiya hikûmeta Iraqê û hem ji bo Hewlêrê di herêma Başûrê Kurdistanê de yanî hem wext hat. Di heman demê de trafîkên diplomasî yên rayedarên dewleta Tirk wekî Wezîrê Derve Hakan Fîdan di welatên Ewropî geriyaye û di dawiyê de serdana Belcîka kiriye. Em dizanîn niha planekê wa heye ji bo hemû destkeftiyên gelê me ku bi têkoşîneke mezin heta rojê îro bi dest anîne tune bikin. Ev e rastiyek e. Yanî ev hêriş beşeke li vê konseptê an jî vê pîlaney ku li hemberî gelê Kurd tê kirin. Em û em wekû kenekê yanî ev hêriş wekî li ser saziyekî ragihandinê ku dengê Kurd e, rengê Kurd e ku hemû van binpêkirina mafê gelê me ji aliyê dewletên dagîrker û serî de dewleta Tirkiye veguhêzît bo tevahî cîhanê. Yanî niha Kurd bi saya van destkeftiyên ku hene di asta cîhanê deng vedaye û di nav hemû muadelatên siyasî ku di asta cîhanê de dimeşe cihê xwe girtiye. Tebîî ev e ji bo dijminên me wekî metirsiyeke an tehlukek dibînin. Loma çi dest çi tê destê we dikin. Lê ev ne manaye ku ev û cara yekê an ji cara dawî bibe. Em dizanîn çiqas van hewldan yan ji van pîlangîrî yan van operasyona qonax bi qonax berdewam bûye heta roja îro. Di roja îro ji amadekarî ji bo qonaxekê hin girantir dikin lê her tim gel û têkoşîna bêhempa we kiriye ku hemû van plan û van operasyona bin bikevin û em ji vî bawerê de ne hem bi piştgîriya gel hem bi berxwedaniya ku çeperên şer hemberî hêzên dagîrker û hem jî li aliyên siyasî û diplomasiyê de têkoşîna berfireh bibe û wê dîsa van plan û plangîriya bin bixin. Yanî tesaduf nîye ku ev hêrişe şeva borî yanî yan ev şev piştê ku me roja rojnamevaniya kurdî pîroz kir ku yanî destpêka wê rojnameyê ku rojnama Kurdistanê bû di di li Qahêre welatê Misir dest pê kir. Yanî ev ji bo me babetekî girîng e. Yanî ev ji niha di roja îro de em weşanê kanalên kurdî an jî ragihandina kurdî ji bo veguhastina heqîqetê ji bo tevahî cîhanê û ji bo gelê me jî eynî wisa rolekî girîng heye ew bikevte ber hêrişekî vî şikley. Ev hêrişekî tê watayê binpêkirina hemû aliyên hiqûqî, edalet, mafê rojnamegerî. Loma wekî gel û wekî Kongra Neteweyî Kurdistan ji em bêdeng namîn, em xwedî li hemû destkeftiyên gelê me derdikevîn. Çi wekû ragihandinê, çi wekû hemû ew destkeftiyên ku heta roja îro hatiye. Em dizanîn ev zihniyeteke, zihniyetekî faşîst e, bi biryar e ku Kurd û hemû destkeftiyên gelê me di her derekê de be bikete armanc. Loma li hemberê wê pêwîstî bi helwêstekî neteweyî, bi bertekekî neteweyî heye. Me ji civata me yê giştî ya 22emîn wekî Kongra Netewî Kurdistan du rojên berê hat girtin. Biryarên gelek girîng hatin dayîn ku em bi helwêstekî yekgirtî, bi helwêstekî neteweyî hemberê van pîlan û pîlangîriyên dijmin ku di serî de dewleta Tirkiye û di şexsê Erdogan de hemberê gelê me û hemû destkeftiyên gelê me encam didin. Baş e, niha di ragihandinê de bi taybetî jî li ser rûpelên medya dîjîtal jî bi rastî jî wêneyeke balkêş yanî bala hemû mirovan dikişîne. Li Hewlêrê jî ala dewleta Tirk li ser qelaya berxwedanê li Hewlêrê jî hatiye hilgirtin û di gelek ji alî gelek çalakvanên medya dîjîtal jî bi awayekî pir berfireh hatiye parvekirin û deng jî daye. Di dema ku di hev serdana Erdogan ya Hewlêrê û ya Bexdadê jî heye. Di heman di heman demê de ev êrîş pêk hat, di heman demê de êrîşa li ser ragihandina azad li Stenbolê û Enqerayê pêk hat. Çi girêdan di navbera van êrîşa de? Pîlaneke çawa di rojevê de ye û mirov vê yekê bi taybetî ala dewleta Tirk Komara ku qirkirin bi ser gelê Kurd de dimeşîne li ser Hewlêrê hatiye bilindkirin. Keneke vê yekê çawa dinirxîne? Yanî em her çi takekê Kurd di her derê dinyayê de, her çi kesekî welatperwer, her çi kesekî ku ji bo ax û nîştîmanê xwe wekî rûmetekê dibîne, ev e cêgayê şermezarî ye bi rastî ku ti dagirkerekî bi zehniyetekî faşîst a tunekirin wekî Erdogan ser axa pîroza Kurdistanê bê pêşwazîkirin. Bi rastî ev e ne tiştekî ji rêzê ye. Em dizanîn yanî dewleta Tirkiye şikestinekî mezin jiyan diket. Ê niha piştî wan hilbijartinên 31 Adarê gelê me çawa bersivekî xurt da dewleta Tirkiye û taybet bloka AKP MHP û li serî de Erdogan û çawa şikestinekî mezin Erdogan jiyan kir. Ê di heman demê de krîzên aborî hene. Krîzên nav vî şer û aloziyê de ku di hundirê Rojhilata Navîn heye ew dîsan krîzê ew dike zextê û ew ê nêvdewletî ser wî heye lê mixabin her car ku Erdogan an jî dewleta Tirkiye dikevte di van tengasiyê de tê xwe bi tiştekî digire ku bikarê carekê din ser pêya bisekine û carekê din berdewamî bi xwe bide. Serdana wî ji bo Iraqê ji bo wî ser vî esasê ye. Dixwaze bêjî te hundirîn ku ev e min diçim dîsa îtîfaqên ekonomî, îtîfaqên ticarî gel Iraqê dikim, ez para bi we bînim, ez vî krîza aborî bi we rizgar bikim. Ev e ji aliyekê. Ji aliyekî din de dixwaze bêje Ray giştî ku ez ne dijminê Kurda me. Ha ev e ji aliyê Kurda ji beşekî Kurdistanê ez têm pêşwazîkirin. Yanî dixwazê van dek û dolaba de bi kar bîne ji bo ray giştî çi di alî siyasî de çi alî diplomasî de çi alî hundirîn de bixapîne. Lê gelê me di hişyariyekî gelek mezin de ye û êdî ne tenê gelê me heta niha di astê dinyayê de dostên gelê Kurd hemû vê rastiyê dizanin. Lê Mixabin wekî carekê din em dibêjîn van dek û dolaban ku Erdogan bi kar tîne hindek kesa pê dixapîne lê em dibêjîn ku îro roja hindê nîye ku êdî her keseke bikevte di vê xefikê de çunke rastî rûn û eşkera ye ji bo her kesekê ev dijminê gelê me ye ev bi zihniyeteka dagîrkerî û zihniyeteka berfirehkirina sinorê xwe û vegerandina ji bo dîrokê ku wekî sultanekî Utmanî bê li ser menteqeyê de dagîrkariya xwe ferz bike. Zaten em wekû keneke çi wekû peyam û daxuyaniya çi wekû hevdîtina hem gel rayedarên Iraqê de ev rastiye me gotiye. Êdî bi rastî ew derî xeterî û tehlûkekî mezin bo xwe vekin eger diya carekî din dijî gelê me bisekinin. Çunke ew xwedî tecrûbe ne. Me dît ku dema zemanê Sedamî ji çiqas xwestin bi şer û bi tundî û bi eşkence an jî bi pêkirina mafê gelê me de bigene armanc negeştine armanc. Hindekî ji rayedarên Iraqê û siyasetmedara dizan vî rastiyê dizanin. Lê ew ê cî daxe em dibînîn ji aliyê Başûrê Kurdistanê ji her çend bertek heye ji alî gel lê ev Dîmen ku we bas kir ku aleyê Tirkiya li her derekê de û taybet ser qelayê Hewlêrê ev e cê şermezarî ye û cê bi rastî şermekî mezin e her kes lazim e evê bînîte ser ziman. Loma bangawaziya me hem ji aliyên siyasî çi li Başûrê Kurdistanê çi her çar aliyê Kurdistanê de îro em di qonaxekî de qonaxekî çarenûsaz derbas dibîn. Çawa sedsalê berê bi îtîfaqên bi îtîfaqa Lozanê van îtîfaqên hevpar gel van welatên çi di astê herêmiyê de çi astê cîhaniyê de welatê me parçe parçe kirin. Niha carekî din dixwazin vî wekû derfetekî bi xwe bibîne Erdogan ku carekî din Kurd bê maf bike di vê qonaxa nû ku cîhan bi tevahî cîhanê de tê de derbas dibe û nexşeka nû a cîyosiyasî ji bo cîhanê û taybet bi Rojhilatê Navîn tê amadekirin û ev e her kes vî rastiyê dizane û serî de rayedarên dewleta Tirkiye. Kurdê îro ne wekî Kurdê sedsal berê ye, Kurd îro siyasetê de cê digire, di astê diplomasiyê de cê digire, dostên Kurda di hemû welatên cîhanê de hene û di heman demê de asta berxwedanê gelê me çi di aliyê eskerî û çi aliyê civakiyê de geştiye astekê here jûr û wê bibe bersivekî çawa heta niha van pîlan û pîlangêriya Binketîne ez di wê barê bawerê de me gelê me dikare dîsa bi ruhê berxwedana Newrozê çawa peyama xwe di meydana hemû da îroj di vî ruhê de em bikarîn. Ser vî zihniyeta faşîst em ser bikevîn û van pîlan û pîlangîriya hemû bin bixîn. Tenê em bi yekrêzî û bi yekdengî û bi helwêstekî neteweyî bi karên xwedî li hemû destkeftê me çi saziyên me yên ragihandinê bin, çi saziyên me yên siyasiyê bin, çi yên diplomasiyê bin û çi van destkeftiyên mezin ku me hene. Em. Berê birêz Zeyneb Murad wek hevseroka KNK'ê ji bo beşdariya we ev dem ji me re veqetand em gelek spas dikin em bi hêvî me hemû daxwazî û hêvî banga we ku Gotî ji bo raya giştî jî dengekî bide û bersiveke pir girîng li hember vê êrişê were dayîn. Ez spas dikim û serkeftin bo her serkeftin her bo gelê me û bo vê berxwedaniyê ye. Her bijî spas dikim. Belê em dewam dikin niha li kêleka min jî yek ji rojnamevanên ku di edîtoriya beşa Soranî ya Stêrk TV xebatê dike niha Li kêleka min hevalê me rojnamevan Hêndirîn Hewramî ye. Hêndirîn ew ê derbarê vê êrîşê de min jî bipirsin. Em bi kurtî dema we jî teng e ez zanim nav xebatekî hûn bi lez kar dikin. Em dixwazin bi kurtî bipirsin vê êrîşê tu çawa dinirxînê, çi ziyaneke dayî vê saziya ragihandina azad û li hember vê êrîşê gerek helwesteke çawa Wek rojnamevan di ragihandina azad de bê dayîn. Girêdayî salvegera rojnamegeriya kurdî jî vê bi bîr bîne. Silav û rêz, spas bo birêzê, spas bo guێgirانی ڕادیۆکەتان. ئێوەش دەزانن کاژمێر یەک و نیوی بەرەبەیانی ئەمڕۆ یانی ئۆشەو هێرشێکی چەتەگەری، چەتەئاسا، بۆیە دەڵێم چەتەئاسا چونکە بەپێی یاساکانی وڵاتی بەلجیکا ئێمە دامودەزگایەکی فەرمین بە یاسایی لێرە کار دەکەین، دەبوو ئەگەر کەموکورتییەک گەبێ یاخود لێکۆڵینەوەیەک گەبێ بە شێوازێکی یاسایی و بە شێوازێکی مەدەنیانە بکرایە، لەبەرئەوە لەبەرئەوە ئەم هێرشە دەچێتە چوارچێوەی هێرشێکی توندوتیژانەی دڕندانەی چەتەگەری تیرۆریستییەوە، ئامانج لێی دەستەکدان یاخود پشتیوانیکردنە لەو سیاسەتە دژە ئازادیەی کە ڕژێمی تورکی فاشیست دەسەڵاتداریەکەی ئەردۆغان لە باکوری کوردستان و تورکیا و لە هەر چواربەشی کوردستان و لە جیهان دژی گەلەکەمان و ئازادیخوازان و ڕاگەیاندنی ئازاد بەڕێوەی دەبا. ئێمە ئەم هێرشە وا دەبینین لە دەرەوەی حقوقە، لە دەرەوەی یاسایە و وەکو ڕابردووش ئێوەش دەزانن کە ئەمە جاری یەکەم نییە ئەم جۆرە هێرشانە دەکرێن. لە 2010 دا بە شێوازێکی بەرفراوانتر هێرش کرایە سەر ڕۆژ تیڤی. لەو چوارچێوەشدا نەیانتوانی بە ئامانجی خۆیان بگەن، لە ڕووی یاسایی و حقوقیشەوە گەلی کورد و ڕاگەیاندنی ئازاد بردیەوە، لە ساڵی 2019 دۆزیان لە بەرامبەر هەم تەلەفزیۆنە کوردیەکان هەم دامودەزگاکان هەم پەکەکە کردەوە وەکو تۆمەتبارکردنی بە تیرۆر، بەڵام لە 2019 ئەو دۆزەش پوچەڵ بوویەوە و دادگا بڕیاریدا بە بێبەریکردنی دامودەزگاکان هەروەها بە پەکەکە و بە خەباتی ڕەوای زانی. لە 2020 جارێکی دیکە تانەی لێدرایەوە، دادگای باڵای بەلجیکا دووپاتی کردەوە کە ئەو دۆزە دۆزی ڕەوایە و ناچێتە چوارچێوەی تیرۆرەوە، لەبەرئەوە ئێمە لە دژی ئەمە پارێزەرانمان کەوتوونەتە ڕێوشوێنی یاسایی دەگرنە بەر و ڕێگە نادەن بەم شێوازە بەم ئاسانیە و دەبێتە سکەنداڵێکیش بەڕاستی هەم بۆ دنیای دیموکراتی ئازاد لە بەلجیکا هەروەها لە ئەوروپا کێرە وەکو ناوەندێکی گرنگی یەکێتیی ئەوروپاشە. بەلێ هەری داوی ئەم گەلەک سپاس دکن هەڤال ژیان ئەم جەم تەنن ها قاسی کو me derfet hewl daş der ku zêde karê rojnamevanan heye û mêvanan heye. Baş e heval heval Rêzan gelek spas dikim ji bo mêvanê te jî ji bo te jî heval Rêzan anha li wê derê hinekî rewşa wir karibi rayihîne wekî din gelek malzemeyên hatibûn desteserkirin hene di wî warê de wisa agahiyên zelaltir hene çi birine çi dizîne? Belê, bi qasî ku me şopandiye him ji produksiyonên şîrketên bürokratîk yên ê em bêjin Stêrk Produksiyon û her wiha ê Hîvron û gelek alav û di erşîf û belgeyên fatûreyên di derbarê melzemeyên teknîkî û hatine girtin, derbarê belgeyên bürokratîk jî ji van her du bîroyan hatine girtin, deriyên her du ofîsa jî hatine şikandin, her wiha zirar gihiştiye deriyê Beşa uplingê yan ango weşana satelaytê di heman demê de zirar hatiye gihiştin cihê darayî yê girêdayî şîrketên bürokratîk yê wê demê jî û li gelek deverên dijî lêgerî jî kirinin. Xetên înternetê balkêş e. deverên xetên înternetê û elektrîkê jî zirar gihandiye wana û hewl danin hinek tişta lêkolîn bikin belkî mirov nizanî jî hinek cîhaz jî bi cî kiribin jî ew nayê zanîn saetên pêş de wê lêkolîn derbarê wê de bi temametî ziraran bide diyarkirin raporên bi vî rengê wê jî bê amadekirin. Wekî din jî weke pêvek jî agahî ez bidim niha parêzeran bi awayekî lezgîn jî parêzerên şîrketê ê produksiyonên ku di derbarê weşanê de têkildar in di derbarê dozvekirina lezgîn jî li hember vê vê operasyon hatiye kirin wê serlêdana sûcê bikin ji ber ku bi awayekî neqanûnî ev lêgerîn hatiye pêkanîn û zirarekî dixwazin bigihînin ragihandinekî ku bi destûr yasayên li gor qanûnên Belcîkayê ev her du şîrket xebatê xwe bi rêk û pêk dimeşîne. Di van di van çerçevê de balkêşe jî cihê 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 asansêrê ku elektrîk kontrola wê jî deriyayê bi awayekî pir hovane hatiye tahrîbkirin û gelek deverên din jî zirar dîtin in. Lê bêguman armanca wan î sereke wisa diyar e ku zirarê bigihîne saziyê û ji bo ku bike hincetê ji xwe re karibin demê pêş de di riya dadgehê de jî heta Vê vê ragihandinê pêşî bigirin û dengê rastiyê, dengê ragihandina azad bibirin û ev komkujiyên ku li Kurdistanê pêk tên li ser bigirin. Di balkêşî ji deman demê de amadekariyên operasyonê li ser hem Rojava hem li Başûrê Kurdistanê jî tê kirin. Hevdîtina Erdogan li Iraqê jî Ev îfadeya wê û berî demekê jî em dizanin di ragihandinê de piştî bûyerên di Newrozê û şûn ve jî li Belcîkayê jî hevdîtina Wezîrê Karê Derve yê Dewleta Tirk a dagirker Hakan Fîdan bi rayedarên Belcîkayê re jî ev nerastatinek e û di kêliyên pêşiya me de jî em ê hewl bidin bêtir agahiyan bi dest bixin û vê dozê jî bişopînin. Baş e spas dikim heval Mustafa em ê jî çavê me ser wê derê be. Baş e niha gelek spas xebat xweş niha bi xatirê te. Spas. Berê gudanê ja em rewşa Serdagirtina nehiqûqî û antîdemokratîk û yê hovane ya polîsên Dewleta Federal ya Belçîka li ser televîzyonên Ragihandina Azad, Çapemeniya Azad, televîzyonên Stirk TV û Medya Haber TV em ê tevahiya rojê bişopînin ji we re ragihînin. Gelek daxuyanî sazî û dezgehên Ewropa û yê li welat bi daxuyaniyan piştgiriya xwe ji bo çapemeniya azad anîn ziman û ev êrîş şermezar dikirin. Her wiha êrîşên li dijî çapemeniya azad yên li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê jî lewra li wê derê jî di heman saetan saetên serê sibehê de li ser çapemeniya azad êrîş hat kirin ji aliyê polîsê dewleta Tirk ve li Stenbol û Enqerê bi ser malên xebatkarên çapemeniya azad de girtin. Hejmara binçavkirinan zêde bûye. Îro di danê sibehê li Stenbol û Enqerê bi ser malên xebatkarên çapemeniya azad de girtin. Hejmara xebatkarên hatine binçavkirin zêdetir bû. Di serdegirtinên malan yên li Stenbolê de nûçegihanê Ajansa Mezopotamya Esra Solîndal, xebatkarê rojnameya Yenî Yaşam Enes Sezgîn û kedkarên çapemeniya azad Salîha Aras, Yeşîm Alıcı, Beste Argat Balci, Şêrîn Ermîş û rojnameger Erdogan Alayumat hatin binçavkirin. Di serdegirtina li Enqerê de jî nûçegihanê Ajansa Mezopotamya Mehmet Aslan û li Rihayê jî nûçegihanê Ajansa Mezopotamya yê berê Dogan Kaynak hatin binçavkirin. Du jê rojnamevan ji bo sê kesan jî biryara binçavkirinê hatiye dayîn, hate ragihandin lê navê van kesan nehate eşkerekirin. Konmedê li dijî êrîşa li ser çapemeniya azad daxuyanî da Konmedê têkildarî êrîşê di daxuyaniyê de got em bang li gelê xwe dikin ku li dijî bêdengkirina çapemeniya azad hewldanên bêdengkirina çapemeniya azad televîzyonên xwe biparêzin. Polîsên Belçîkî nîvê şevê avêtin ser studyoyên Stêrk TV û Medya Haber TV yên çav û dengê gelê Kurd in. Em êrîş û dorpêçkirina dewleta Belçîka ya li Stêrk TV û Medya Haber TV ku dengê gelê Kurd in û behsa demokrasî û azadiya mafê mirovan dikin, şermezar dikin. Divê demildest dev ji vê helwesta antîdemokratîk berdin û dev ji rêbazên tirsandina Stêrk TV û Medya Haber TV ku gelê Kurd û bi milyonan wan temaşe dikin, berdin. Weke Konmed em bi lezgînî bang li gelê xwe yê li Almanyayê dikin ku demildest bikevin nava liv û tevgerê û dakevin qadan dengê xwe û vîna xwe bi ruhekî berxwedêr seferber bikin û rûmeta xwe biparêzin. Neçere jî neçere Ewropa serdagirtinên li ser Stêrk TV Medya Haber TV şermezar kirin Navenda Çanda Rojhilatê Kurdistan Ewropa neçere diyar kir ku êrîşa li dijî her du qenalên televîzyonê hatiye kirin dewama zihniyeta îmhayê ye. Destnîşan kir ku Kurd divê li her derê xwedî li dengê heqîqetê derkevin. Di daxuyaniyê de hat gotin, gelê Kurd divê li her qadê xwedî li dengê xwe derkeve û van êrîşên antîdemokratîk şermezar bike. Belê ku danişamê bi daxuyaniya ku îro Ji aliyê xebatkar û rêveberên saziyên televîzyonên Kurd Çapemeniya Azad Stêrk TV û Medya Haber TV îro hate dayîn li hemberî serdagirtinên polîsên Belçîka. Em ê wê daxuyaniyê bi berfirehî bi we parve bikin, vê weşana xwe vê saetê bi dawî bikin bi vê daxuyaniyê. Stûdyoyên Stêrk TV û Medya Haber TV yên li bajarê Denderleeuw di şeva duşemê de anjo şevê din bo şeva duşem bo sêşemê Bû hedefa serdagirtina polîsan. Bêyî hinceteke were nîşandan, serdagirtin hat kirin. Tevahiya şevê nehiştin ku kedkarên televîzyonê xwe bigihînin avahiyên stûdyoyan. Kedkarên Stêrk TV û Medya Haber TV daxuyanî dan çapemeniyê, gotin, Derî şikandin û bi rengekî korsanwarî ketin hundir, di serê de komputer xisar dan amûr û materyalên weşanê. Daxuyanî li ber avahiyên her du kanalên televîzyonê hat dayîn. Bi navê Stêrk TV Ramazan Ölçem, bi navê Medya Haber jî Heval Aslan daxuyanî dan. Di daxuyaniyan de hatin gotin polîsên Belçîka 23 Hezîranê di li derdora saet biborin 23 Nîsanê li derdora saet yek û nîvan li bajarê Danderloo yê Belçîka bi ser avahiyên ku şîrketa Stêrk NV, Roj NV û Hîvron NV lê ne girtin. Serdegirtin ji aliyê polîsên federal yên Belçîka ve hat kirin. Beriya wê tu agahî parêzer û rayedarên me yên şîrketê re nehate dayîn. Derengiya şevê dema ku tu kes li avahiyê tune bû, deriyên ofîsên me hatin şikandin û bi rengekî korsanwarî ketin hundir. Kompîtur, amir û materyalên me yên çapemeniyê hatin texrîbkirin. Destpêkê em vê êrîşa derhiqûqî û antîdemokratîk a ku li navenda Ewropayê hatiye kirin şermezar dikin. Ev êrîş ne hewldaneke hiqûqî ne jî teftîşek e, ev êrîşek e ku li dijî saziyên çapemeniya azad ku dengê gelê Kurd e hatiye kirin. Ji xwe di heman saetê de jî polîsên Tirk bi ser malên rojnamevanên Kurd ên li Tirkiyeyê de girtine. Ev yek dewama êrîşa organîzeyî ye, her wiha êrîş di salvegera 126 an ya medyaya Kurd de hatiye kirin û helbet ev yek manîdar e. Polîsên Belçîka, Di meha Adara 2010 an de jî bi ser heman stûdyoyan de girtibû. Di vê serdagirtinê de hemû kompîter û hard dîsk hatibûn desteserkirin. Lêkolînên hatin kirin û dozên hatin vekirin bê encam man û tu pêkanîn li şîrketên me nehatin ferzkirin. Her wiha şîrketên naborî li gorî qanûnên Belçîkayê karê xwe dikin û wekî saziyên tîcarî yê bazirganî heta niha rû bi rûyî tu pêkanînên qanûnî nemane. Destpêkê em dixwazin diyar bikin ku ev êrîş li dijî medyaya Kurd ya azad û azadiya agahîwergirtina gelê Kurd hatiye kirin. Dewleta Tirk û hevalbendên wê yên navneteweyî heta niha bi sedan êrîş li dijî medyaya Kurd pêk anîne lê encam wernegirtine. Ji ber ku em yanî kedkarên çapemeniya azad di her şert û mercî de tevî her cure zextê Me karê xwe dewam kir û em ê bidomînin. Bila her kes vê yekê bizane ku serdegirtinên qorsanî yên bi vî rengî, girtin û astengî nikarin me ji riya me dûr bixin. Dewleta Tirk bi salan ev yek ceriband, bi dehan hempîşeyên me qetil kirin lê dîsa jî nekarî çapemeniya azad rawestîne. Gumana me nîne ku ev êrîş di encama têkiliyên qirêj de yên bi rejîma Erdogan ya faşîst re hatiye kirin. Li vir em vê bangê li hikûmeta Belçîka dikin. Hûn bi rejîma Erdogan ya faşîst re di encama kîjan cureyên bazariyên qirêj de êrîşî medyaya Kurd dikin? Divê hûn. vê ji Kurdan û raya giştî ya Belçîka û cîhanê re eşkere bikin. Eger we bi rejîma Erdogan re bazariyeke qirêj nekiribe, wê demê çima hûn bi rengekî korsanwarî êrîşî studyoyên me dikin? Em vê bangê jî li medya Belçîka, rêxistinên civakî yên sivîl û partiyên siyasî dikin. Em li vir karê weşana çapemeniyê dikin. Xebatên me eşkere ne. Deriyên me yên studyoyê ji her kesî re vekirî ne. Di serî de polîs, her kes dema bixwaze dikare were studyo û ofîsên me û karên me yên li vê derê bişopînin. Li vir rewşeke veşarî ne ne mijara gotinê ye. Em dixwazin vê yekê jî bînin ziman ku em êrîşa polîsan ya bêyî parêzer û rayedarên şîrketa me weke komployekê dinirxînin. Lêgerînên polîsan yên bêyî girtekên hiqûqî li gorî me sûc in, binpêkirina hiqûqê ye. Em wekî xebatkarên çapemeniya azad, em dizanin ku êrîşên bi vî rengî bi tu rewşên hiqûqî nayê îzahkirin. Lê belê em ê hemû mafê xwe yên hiqûqî bi kar bînin. Parêzerên me wê di zûtirîn demê de li dijî van êrîşên qorsan dest bi xebatan bikin. Her wiha em yanî kedkarên çapemeniya Kurd em ê tim bibin dengê gelê xwe. Tu hêz wê nikaribe dengê me qut bike. Em vê peyamê didin gelê xwe, dostên xwe û aliyên faşîst yên ku hewl didin dengê me qut bikin. Em li vir in, em ji agahdarkirina gelê xwe û belavkirina ziman û çanda xwe xwe berpirsiyar dibînin. Ev erk ji bo me pîroz e û ji jiyana me jî bi qîmettir e. Wê li hemberî hemû zextan jî pênûsa me binivîsîne û kamerayên me heqîqetê bikişînin. Rojnamevanên Kurdistanî kiryarên qirêj yên dewleta Tirk ên wekî şewitandina gund û daristanan û qetilkirina zarokan û jinan ji raya giştî re parve kirin. Her wiha yên ku hovîtiya DAIŞ'ê ji cîhanê re ragihandin jî û ji bo ragihandina vê hovîtiyê jiyana xwe ji dest dan jî dîsa kedkarên fedayî yên çapemeniya azad bûn. Belê kedkarên çapemeniyê, kedkarên Stêrk TV û Medya Haber TV gotin, cîhan hemû vê yekê dizane, em ê tim şop.